Dema we bi xêr be guhdarên ezîz. Radyoyê Rê Teze dest bernamaya xwe Civak û Siyaset dike. Ji bernamaya Civak û Siyaset ya Radyoyê Rê Teze ji bajarê Moskvayê ez Bêla Stûrkî bi xêr hatina we dikim. Çawa hûn pê dizanin her du heftî carekî zanyar, karmendên civakî, nivîskar, rojnameger, hunermend û siyasetzanên Kurd yên naskirî dibin mêvanê bernamaya Civak û Siyaset yên ku weke 30 û 35 deqayan bersîva pirsên me didin derbarê rewşa siyasî û civakî hemû perçeyên Kurdistanê û li cîhanê. Em pêwî ne ku îcar jî di bernameyê me wê bala we bikişîne, gorî dilê we be û bersîva gelek pirsên we bide. Guhdarên ezîz li ser komkujiya Şengalê ku rêxistina Dewleta Îslamî ya Îraq û Şamê ya hov û xwînxwar sisê Tebaxê 2014 de encam dabû 5 sal derbas bû. Lê birîna Şengalê hê jî qenc nebûye, her diçe zêde dijene. Ji bilî ku ev navçe dagir kirin, bi hezaran kes koçber kirin û bi sedan jî qetil kirin, bi hezaran kesên Êzdî revandin. Hîn jî çarenivîsa bi hezaran jin û zarok, keç û xortên Êzdî ku ji aliyê DAIŞ'ê ve hatibûn revandin ne diyar e. Îro jî bi sedan zarokên Êzdî ku DAIŞ li gel xwe biribû xeber ji wan tune ye. Hejmarek mezin ji koçberan dîsa di rewşeke zor û dijwar de ne, gelek ji wan bêwar in. Şengol ku him dema jenosîdê him jî dema rizgarkirinê wêran bûbû hê nehatiye avadankirinê. Gelê Şengolê îro jî di bin çadiran de kampan de dijî. 5 salên tije derd, tengasî, xembarî, dilkovanî, koçberî, bêhêvî de Êzdiyên Şengolê di nava êşên ji ber kareseta DAIŞ'iyan de dijîn û tu caran van kedaran ji bîr nakin. Îro jî em dilbirînin komkujiyên Şengalê diêşin. Vê rêxistina terorîst sisê Tebaxê 2014 li rojeke havînê ya wiha germ derba here xedar Êzdîxana Şengalê xist. Ya dilê şêve ku desthilatdariya Îraqê di vê karesetê de heta niha jî ne bi leşkerî ne bi madî xwe yê hevwelatiyê xwe yên Êzdî derneket. Bi salan e dijî komkujiyên li hemberî Êzdiyan hemû kes bêdeng mabûn. Bûyera hane trajîk diyar kir ku dibê êdî pêwîst e li ser madeya 140 de kûr bifikirin û di wî warî de xebateke mezin dibê bê kirin. Dîrokî, Şengol perçeyek ji erdê Kurdistanê ye, Êzdî jî parek ji gelê Kurd in. Çi pêşmerge, çi gerîle, çi şervanên Kurdên Êzidî bi lehengî û bi mêrxwasî ji ber jiyaneke birûmet canê xwe feda dikin, lê îro jî ji derwayê sînorê Herêma Kurdistanê ye, îro jî azad nîne û rêxistinekê xwînxwar û hov Heşda Şeibî li Şengalê desthilatdar in. Eger wisa berdewam be dê Şengol jî bê Êzdî bimîne. Civaka Êzdî niha demeke pir dijwar de dijî, bi mecbûrî welatê xwe, axa kal û bavan, mal û milkê xwe dihêlin û temamiya cîhanê belav dibin. Ber bi gelek astengiyên xerîbiyê problema helandinê re rû bi rû mane. Guhdarên ezîz, îro di pênciyamîn salvegera komkujiya Şengalê de bernamaya Civak û Siyaset xwest zêdetir li ser vê mijarê raweste bi mêvandariya dîroknas û lêkolîner Dawûd Mûrad Xetarî. Birêz Dawûd Mûrad gelek agahiyên balkêş û şiroveyan da me derbarê fermana Şengalê ya sisê Tebaxa 2014. Dîroknas û lêkolînerê Kurd Êzdî Dawûd Mûrad Xetarî gel destpêkirina kareseta Şengalê ya sisê Tebaxa 2014 û heta niha bi wayekî zanistî û berfireh li ser bûyar, cî û qurbaniyên fermanê dest bi komkirina dokumentên jenosîda Êzdiyan kiriye û dest bi nivîsandinê kiriye. Heta niha Dawûd Xetarî 12-13 pirtûk li ser fermana Şengalê amade kirine û çap kirine. Di van pirtûkan de ku mirov dikare mîna projeyekî bi nav bike hemû aliyên fermanê hatine dokumentkirin. Hevdîtin bi hezarên şedeyên fermanê re hatine kirin. Lêkolîner Dawûd Mûrad ku li ser Êzdiyan lêkolînan dike nêzîkî 7000 nav û navnîşanên Kurdên Êzdî tomar kiriye. Hemû belgeyên pêwîst bo nasandina jenosîda Êzdiyan pirtûkên xwe de kom kirine û her pirtûkek navbera 300 heta 500 rûpêlan de ye. Her wiha 500 CD'yên yên vîdeoyê yên li ser jenosîda Êzdiyan jî berav kirine. Her wiha Dawûd Xetarî di warê kar û bar, lêkolîn û analîzkirina dîrok û civaka Êzdiyan de xwedî bi dehan berhemên çap kiriye. Guhdarên ezîz, em karmendê malpera û radyoyê teze, wî karê han û wê xizmeta bê hampe û hêja ya kekê Dawûd Xetarî di warê nivîsandina dîroka Êzdiyan de biha dinirxînin. Me xwest îro di bernameyê xwe de em nasiya we bidin kar û xizmeta lêkolînvanê xwe yê şireta mezin. Dibê pêwîst e bê zanîn ku karê evî camêrî kiriye têra karê sedan kesan dike. Me îro cardin komkujiya Şengalê dilekî kowan bi bîr anî. Em bawer in radyoguhdarên delal îro hûn ê sûdek ji soybeta Kekê Dawûdê Xetarê werbigirin. Stûdyoya Radyoya Teze dîrokzan û lêkolînerê Êzîtî yê rêzdar Dawûd Mûrad Xetarê re bajarê Oldenburgê ya Almanyayê em bi radyotelefonê hatin girêdan. Dema te bi xêr be birêz Dawûd Xetarî, gelek spasiya cenabê te dikim ji bo beşdariya di bernameyê Civak û Siyaset de. Ser seran ser çavan be pir xweşhal bûn ku em îro kevîne mêvanê we ji bo çend ronkirina ser jiyana êziyan li Iraqê bidin. Spas. Kekê hêja berî her tiştî beriya bi sohbetê bikin ji kerema xwe nasiya xwe bide radyogudarê me Dawûd Murad Xetarî kî ye? Ez Dawûd Murad Xetarî me. Li gundê Xetarê Xwedê ji dayik bûme 21 pênc 1964 e. Xetar jî gundeke dikevte Kurdistana Iraqê de. Ev e jî Ji mêj de ye gundekî pir mezin e ku me tê tem naskirin û mezintirîn gund li Iraqê. Çunke 14,000 kes hemû êzdî ne li vî gundî dijîn. Min master dîrokê heye, mamosta me û zanîngeha Dihokê jî. Kekê Dawûd niha cenabê te li Almanyayê ye rî? Ez li Kurdistana Iraqê me lê havîna çunke me demek heye dibêjînê bênvedana havînê xwendingeh nînin ez dime Almanya. Mamosta Dawûd, ji dema destpêkirina kareseta Şengalê û heta niha cenabê te bi wayekî zanistî û berfireh dest bi komkirina dokumentên jenosîda Êzdiyan kiriye û wek pirtûk çap kirine. Heta niha te weke donzdeh sêzdeh pirtûk ser fermana Şengalê çap kirine û di van pirtûkan de hemû aliyên fermanê hatine dokumentkirin. Her wiha te ku li ser Êzdiyan lêkolîn kiriye, nêzîkî 7000 nav û navnîşanên Êzdî tomar kiriye. Bi hezaran şadeyên di fermanê re cenabê te hevdîtin kirin. Hemû dokumentên pêwîst bo nasandina jenosîda Êzdiyan di pirtûkên te de beravkirî ne. Her wiha 500 CDyên vîdeoyê jî ser jenosîda Êzdiyan jî berav kirine. Ez rast bêjim zendegirtî mame. Cenabê te çawa karî Ev qas belgename kom bike û xebata te kiriye ji bo xebata dehan kesan têrê dikir bi rastî jî. Şaş. Rastî eger bê berê xwe bideyê miletekî êzdî tê te nas kirin bi firman. Demê behsa êzdiyan bikî firman têne ber çavên xelkê. Demê behsa firmana jî bikî êzdî têne ber çavên. Belê belê. Girtiye dibûye du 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 rehet leşekî de. Ev ev tiştekî dê qedera me wesa bûye. Jiyana me baw bapîrê kalê me de jî wesa bûye qedera me wisa. Lê tiştê herî girîng bo me, me nikariye heta îro ke jî em wan firmane em dikumê em dijî dikumet kirin, belgenam kirin. Rêza bo çi dibêjin bi rastî em îngilîzî jî bi dikumet e. Yanî ev tiştê hey ser binivîsin. Heta no ke jî me nekarîbû tiştekî bi ke baw bapîrê me jî barat ji wan e ku şehîd kirin hatin çûn û gelekê ji wan e jî xwendin û nivîsandina wan tune nebû. Me got ji ber ku gelek cayî xwe nexwendewar baw bikarê me nexwendewar bûne. Nekariya bikin û çend cara jî cih xwe nemayne û firman roj bo rojê ser wan dihatin. Belku çendî firmanê mezin mezin ser de hatin qelandina wan dihate kirin, ji dît êxandin. Ev hemû bû ku me nekariya çû belgename bi dest xwe ve bînîn em bi tenê dihatîn ka dijminî çî ser me nivîsiye. Em bi tenê wan ku ew destê me dane me kariye di rêka wan de binivîs. A hindek xêrxwaz e wek birayê me yê Mesîhî li dêra wan de nivîsîbit ke çi bi serê me hatiye. Belê. Ev tişta li ketiye destê me de ku em me kariye di derkê de û dozanîna we me kariye bi 360 firmanî kevin em dokumentê di rêka dokumentê dijminî de û di rêka dokumentê heval û dosta jî de çimkî me xwe nînin û rêka hindek çend dîsan bo wê çendê belkî me hindek stranê dîrokî hene em dikarîn nav wan de ew ê bitir palpiştiyê bidîne wan dokumentê ku me bi dest xwe ve îne. Mamosta bi destûra te be ez dixwazim em îro vekirî biaxivin dereqa. Kareseta Şengalê. Kekê Dawûd dema fermana Şengalê cenabê te li ku bû û îro piştî pênc salan piştî komkujiya Şengalê tu çi dibêjî? Çima ev ferman çêbû û çima Şengal nehat parastin? Kî ye gunehkar gelo ev pirsa di nava civaka me de gelek car tê pêş de tê kişandinê. Yanî êrîşa DAIŞ'ê ya li ser Şengalê kengê û çawa dest pê kir û ev pirsa nerehetiyê dide me hemiya kekê Dawûd. Gelo derfet hebû me fermana li ser serê Şengalê red bikira? Wek karê min çunke karê min dokumentkarî bû ku min berî îngî çendîn firman bi dokument kiribû, min nivîsîbûn, dîrokê de me ew kiribû. Min dizanî kengî çawa heke firman ên wextê dikirin. Demê li dehî şeş berî hîn du meha hêrişa mezin ya Ya DAIŞ'a hatiye ser bajêrê Mûsil û bajêrekî pir mezin du milyon tê de ew dagîr kirî ev çend saeta hingî min gote Êzdiya min gotê gelî Êzdiya min gelek kira hawar min gelek gelek kira hawar min gotê gelî Êzdiya rabe ser xwe firman hat wiha ji xwe hebê ê hemû kat gote min ê kekê daw tu her karê te ser firmana de ye hema xeyala te de her firman firman in gotî wextê firmana çû min gotê keko ev henê DAIŞ e DAIŞ rêka îslametê diget wesa wesa ew xalêt êt ku berî noket hatine kariyan ev ne jê bikar tîne ev dê firmana ser me lê xelkê me jî ne guhdar bû bi rastî gotin na firman nînin piştî hingî erê ew qewetek qewetek mezin kevte destê DAIŞ de hêzeke mezin kes nikarî êdî xwe derpêla wê bikirin heta tu bizanî 63 dewleta xwe kirine êk heta xayî DAIŞ Belê belê. Em ez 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 ev hêz ev hêza mezin a DAIŞ kesî nikarî xwe li ber bi ber bigire piştî hingî me bi xwe berevanî ji xwe nekir belê me karê xwe nekir û revînê me gote wan erz û erê xilas kin bîne ser ve çiya wan ve bînin heke êdî mêr bimînin ji bo şerî bila bimîne lê kesî guhdariya me nekirin. Kekê Dawûd gelek car êzdiyên Şengalê gaznê xwe li hikûmeta Îraqê ya hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin wekî pêşmerge artêşa Îraqê wana neparast. Çekê destê êzdiyan de ji wana standin û ewana bê çek hiştin û bêxweyî bêxwedan hiştin. Xwişka Pîla, eger tu bê berê xwe de ez mawekî kêm de wê çend demekî kêm de DAIŞ karî 34 sedê ji erdê Iraqê hemû dagîr bike. Çar pênc parêzgeh deh me parêzgehên mezin dagîr bike. Sê çar milyona pêxîte bi destê xwe erê xelkê me yê êzdî an jî cêşê me an jî pêşmergê me me dikare çi bike beramber vî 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 hova mezin. Me nekarî tiştekî bi vê qeweta wa her kesekî bû ev henê. Demê hatin heta 63 dewletên mezin Amerîka û Britanya û hemû dewlet me hatine êk û bi top û tayara wan li nede kesî nikarî rêkê li ber van hova bigire. Ev her rastiyeke em dibêjî. Kekê Dawûd cenabê te çend agahiyên fire dereqa gorên komî, dereqa hejmara êzdiyên çûna dervayê Kurdistanê, yanî çiqas zarok bê dayik bûne, çiqas zarok dê û bavê wan xwe winda kirine, çiqas zarok destê DAIŞ'ê de ne, çiqas keç û jinên me destê DAIŞ'ê de mane û windayiyên deverên cuda yên Şengal û Nînêwayê, navê gundan, navê gundiyên kuştî, birîndarbûyî, koçerbûyî cenabê te kom kiriye. Li gorî te mamosta, hikûmeta Iraqê û Herêma Kurdistanê, civaka navnetewî, bona azadkirina jin û zarokên êzdî kar û xebata pêwîst dikin gelo wê kê xwedî li Şengalê derkeve û ez dixwazim cenabê te hinekî derbarê vê pirsê me re şirove bike. Belê, bi rastî xêrxwaz hebûne ku nebûne, me ji mêj de hebûne, hindek kes hebûne ewa xwebexş ew kirîne, heta wan ereba jî geleka ji wan xurtan kirin li Iraqê, li Sûriyê, her cihekî me li hikûmeta Herêma Kurdistanê jî nivîsî nivîsîngehek da damezrand, pere da xelkekê gotî kiç û kurê xwe rizgar bikin, ewan qeweteke mezin kir, perekî zehf da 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 xudanê pêtwe ketine destê DAIŞ de ku heta bêne rizgarkirin. Rizgarkirina van kesa hemû bi rêka xêrxwaza û eger bi rêka îzdiya bi tenê de be feqîran nedikarî, me ew îmkaniyet me nînin ku em her her kesekî komeke mezin ya dolarê diravî bikirîn, hinek ji wan yê kêm yê kêm 20,000. Dolar bû, 30,000 dolar bû her bo kesekî bi tenê. Eger harîkariya xelkê me nebe, harîkariya hikûmeta Herêma Kurdistanê nebe, harîkariya Qesedê nebe, ev henê hemû rastî me nedikarî em vî karî bikeyn û em îroke nîye geleka ji wan e îroke hatîne nav xwişk û birayê xwe de û nav xelkê me de û wek serfirazî îroke jiyana xwe derbas dikin. Xem û xiyalên wan jî gelek in, hatîne tehdîk birine, hatîne êşandine, hatine kuştine, ji wan hatine tirseke mezin dîtiye, lê dîmayîkê hatîne nav kes û karê di xwe de ye. Dereqa komên gorî çend komên gorî hene kekê Dawid? 89 gorên bi komên, li şehîdên me jî yê ku diyar şehîd 1468 in. Ew kesê hetano ke ez goret kom de û em nizanîn serûşînê wan ne diyar in. 1867 ew kesên hatine hetikbirin û destê DAIŞ de û hatine iqtisabkirin û her her tiştekî karekî nerewa li gel kirî 4079 in. Qurbaniyê me bi giştî 7414 ku me karî hetano ke em tomar bikîn lê ez pere ne dîmayî ke çunke gelek malbat hene hetano ke pêk ve çoyne kes tiştekî jê nizan. Bo nimûne dibêjin mala Belê belê belav bûne belav bûne. Ev bine mala hemû çoyne. Yeke em nizanîn kî ne ke çend zarok heyne çend law heyne çend kesî ne. Belê. Yanî hêşta em berdewamî tomarkirina ewan qurbanê lê hetano ke 7414 Belê. me yê tomar kirîn ser û şîn û nav û nîşan û her yekê laperek ma jê re nivî çend çawa li kê derkê hatiye kuştine an hatiye girtine çi bi serê wî hatiye çi ew kiriye wê teswîrekî wî jî me yê daneye berî. Mamostayê hêja em dixwazin kareseta Şengalê û tişta bi serê Êzdiyan hatiye wek jenosîd bê naskirin û ji ciyanê hemiya re jî eşkere bibe ku çi bi serê Kurdên Êzdî hatiye. Her çiqas ez dizanim hikûmeta Iraqê saziyên navnetewî desteyeke lêkolînê pêk aniye bo tomarkirina tawanên DAIŞ'ê. Vekirina û lêkolînkirina bi dehan komên gorên kom têra hikûmeta Iraqê nake wekî vê dozê bigihîne dadgeha tawanên navnetewî û bi fikra cenabê te komkujiya Êzdiyan dê bê nasandin û ev proses vê çiqasî bikişîne keke Dawid bi nêrîna te? Wek nêrîna ne li min ya me ku ser me me karê xwe kiriye her belgenameke hebit her tiştekî hey me hemû dokument kiriye ku bike bi destê mehkemê duwelî de her tiştekî bi destê duwelî de lê ew ser dewleta dimîne û ser siyaseta dewleta dimîne erê heta Ermeniya sed sal hetano ke me pesend pesend nekiriye lê em jî em daxwazê dikin û daxwazê me berdewam lê tiştê ser me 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 karê xwe kiriye wekî Êzdî me karê xwe kiriye her tiştekî hey me belgenamê xwe û karê xwe û ew tawanê DAIŞ de hemû vîdyo 400 vîdyo me ew kiriye me her tiştek nivîsiye 400 kitêb me çêkirîne her tiştekî hey ku dokument û rêwazekî akademî. Bi hemû tiştê xwe kar kiriye, eger demê di her dezgeheke dûlî ji daxwazê ji me bike, tiştê me yî amade ye ku em bideyne wan ku ew jî pesendina wê bikin ku bike cînosayîd, da ku careke dî ev cînosayîda ser Êzdiya bête dûbarekirin û xelkê me jî ji welat nerevit, çunke eger vî şikilî bit rastî xelkê me dê ji welat revit û dê dîsa welat namêt welat, çawa ji Tirkiya çûn, çawa ji Îran çûn. Çawa Sûriya çûn dê Sûriya dê vala bit, dîsa dê Iraq vala bit, dê Tirkiya vala bit, her cêk dê vala bit. Êjdî em dibîne tiraberê dewletê di alemê û dê jêk pirtikîn û êdî metirsîn dîsa metirsîneke spî dê ser me bit. Pêşiyên min 130 sal berî wê piştî şerê cîhanê yekemîn yanî koçberî Împeratoriya Rûsyayê bû. Berê ne înternet hebû, ne televîzyon hebû, ne radyo hebû wekî dibe cîhan jî nizanbû, haş pê tune bû. Îro şikir teknolojiya nû wê qonaxa nû de Tişt day veşartinê kekê Dawid û cîhan pê dihese. Piştî pênc salên komkujiyê halê wan çawa ne îro kekê Dawid û pêdiviyên wan zêdeyî bi çi heye Êzdiyên koçber? Hişkete ye eger tu bê li gor yasayê dewlî her kesekî çar pênc sala çadirê de bimînit wek mirov namînit eve hene jiyana wî digute guhartin çunke çadir Çadir bi xwe li zivistanê ji befrê tazîtir e, li havînê ji rojê gerimtir e. Ev mirovê pênc sala çadirê de bit wek mirov namînit, wek mirov ew li gor yasayê duwelî wek mirov namînit. Yanî vê bizanin ew dibêje mirovekî nîv mirovî. Yanî jiyana wan pir perîşan in, pir nexweş in. Her tiştekî bê jê kirin. Nikare jiyana xwe bi şêwazekî durist rêve bibin. Eger tu her çadirê de bî pênc sala bêtir jiyan Li çi ye? Daxwaz ji hîlê me hem ku ew in ku vegerine welatê xwe, lê welatê me jî şingaş bûye çendîn parçe, her kesek ji xwe re hikûmetekî li wêdekê de ava dike, 300 400 desthilat li wêdekê de hene, her kesek ji xwe re dibe Belê, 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 mixabin. Rewşeke pir perîşan e li Şingaş de, lewma xelkê me jî nikare biçite wêdekê de, jiyana çatir e, baştir e jiyaneke biçine wêdekê û metirsiyên ser me hebin. Daxwaz ji hîlê me jî ew in ku hemû kes Harîkar bin, bi şêwazekî durist û rêk û pêk û xelkê me jî wek berê bi zivir tevê derkê de û jiyana xwe li wê derkê bi rê ve bet û kar û senet û her tiştekî xwe û çandiniya xwe û her tiştekî xwe li wê derkê de biket û êdî berçavê wan li koçberiyê nebe çunke ew mirovê çadira de daîmen çavê wan wê li koçberiyê û bi revînê û her karekî heye. Çekdarên DAIŞ'ê rast e bi temamî Şengalê hatine derkirin lê hîn jî car caran hema berî hefteyekê çekdarên DAIŞ'ê dîsa êrîşî gundekî Êzdiyan nêzîkî Şengalê kirin û mixabin du şervanên Êzdî hatin kuştin û hêzên parastina Şengalê pêşmergeyên Êzdî jî heşt çeteyên DAIŞ'ê kuştin. Yanî metirsiya vegerandina terorîstan heye kekê Dawud. Belê heta pêşî xwe kes û kesek şer dereke dî nayê her xelkê wê vekêne ku berî no keş hatine tometbarkirine ku ev neya destê wan gel DAIŞ dabûye û heta ku hêzkira wan hinda DAIŞ serê wan da maye. Ev nehanê dê berdewam bin eger desthilateke xurt nête Şingalê de, eger xelkê me nevege vegere ser wê derkê de dest destê xwe destê xwe pêk nekin her kesek bêjit ez ji min re ye ji min re ye desthilat. Rastî ev e henê dê paşeroja Êzdiya dê bitin, ev çenda jî dê bo me tengaviyeke mezin çêke. Belê Şengalê de çar pênc hêz hene. Dîrokî Şengal perçeyek ji erdê Kurdistanê ye, Êzdî jî parek ji gelê Kurd in. Lê îro jî li dervayê sînorê Herêma Kurdistanê ye. Îro jî azad nîne û rêxistinekê xwînxwar û hov 18 Şeybî Şengalê desthilatdar in mixabin îro û kengî meriv van tişta dibîne xûn ji dilê meriva diçe. Ne Şengal kela Êzdîxanê, nîşan, sîmbola berxwedana Êzdiyan e, warê mêrxas û efatan e, serkaniya stran û destanên kurdî ne û ya dilê şev e ku desthilatdariya Îraqê di vê karesetê de heta niha jî ne bi leşkerî, Ez wisa dizanim ne bi leşkerî ne bi madî xweyî hemwelatiyê xwe yê êzdî derneketiye. Eger wisa berdewam be dê Şengal jî bê êzdî bimîne kekê Dawûd. Tu bawer dikî gelo ku êzdî wê vegerin Şengalê û Şengal bê avadankirin? Bê şik Şingal veger nebe dem jê re divê heta ku xelkê me Şingalê vegerteve. Çunke xelkê me ew kesê wextê dijmin hatî di çiya de destê dijmin de nehêle û hemû hêza xwe DAIŞ ku bikar Ewî Şingalî ji destê şervanê Êzdî berê xînte derê nikarî hemû hêza me ji hêzeke lawaz û lê îmaneke mezin bi axa xwe hebû, bi zimanê xwe hebû, bi bîr û bawerê xwe hebû. DAIŞ jî bi hemû qeweta xwe piştî gihate ser Çiyayê Şingalê. Çiyayê Şingalê jî dirêj e û mezin e jê ew kirin 72 kîlometer in. Hêzeke mezin e DAIŞ hate serê û çendîn qurbanî DAIŞa dan lê nekarî yek postê ji Çiyayê Şingalê bike bistîne. Belê. Dê me jî her demî tê ber tê da û dê berxwedanê biket û dê berevaniyê ji xwe ket û namûsa xwe careke dî destê DAIŞ û xêr DAIŞ de bernade deve û hemû hêza xwe de hoza xwe ew dê wan bîr û bawera careke dî serê zavikit xwe de bêçe. Mamosta Dawûd, ser komkujiya Şengalê pênc sal derbas bû, lê birîna Şengalê ji hê qenc nebûye. Belê, me Şengalê şikestin xwar û civakên Êzdiya di rewşa bêçarî û bêhêviyê de dikevgirin. Hîn jî çarenivîsa bi hezaran jin û zarok, keç û xortên Êzdî ku ji aliyê DAIŞ'ê ve hatibûn revandin ne diyar e. Li gorî te mamosta hikûmeta Iraqê, Herêma Kurdistanê, civaka navnetewî bo azadkirina jin û zarokên Êzdî kar û xebata pêwîst dikin gelo kî xwedî li Şengalê derkeve dawî û ji bo çareseriya pirsa Êzdiyan li gor te çi gav têne avêtin û çi gerekî bê kirin dîsa? Min got me hêza ya dijmina DAIŞ nema. Lê her kesê mayî ew yê hate kuştin hate kuştin. Zarok bit, jin bit, mêr bit her kesekî hate kuştin. Lê çend kesekê hatîn hatine veşartin, xelkekî nav xwe de yê diveşartî. Belê. Tu dibînî roj bi rojê çend kirin çend kesek derkevne berê di nav xelkê me de, di wekê de, di nav hola de, di nav çandgeha ve ev kes neyê mayîn. Wekî dî kes nemaye. Em dibêjin wela hindek kesek nemaye na. Ev hemû bûyîne qurbanî em dizanîn û hatine kuştin. Lê kekî Dawid komê veşartî mane, komên razayî. Belê, di vê de hemû di dinya herîdoka îro ke bi rastî xelkekî harîkarê me heye li dinyayê hemû harîkariya me dike, çi li Herêma Kurdistanê be çi li Iraqê be. Rast e ne di astê pêtirî pêtirî ye wekî em dixwazîn. Qedera me jî wisa bû ku DAIŞ jî îro ke hemû hate herifandin ew xelkê me di nav de hate kuştin. Eger xelkê me nehatiba kuştin dê îro ke dê hatiba û serbest dê vegeriya. Belê. Hat para, hat qesf lê lê dikir, tombaran dikir ew cihê DAIŞ de xelkê me jî dihat nav nav de hate kuştin. Çunke Belê, belê. Ew xelkê me zarokên me baraptir ji pêsê de hatine kuştin. Ew jinên me gelek ji kêdekê de hatine kuştin. Baxûdê de bi sedan qîç û xort û me me kêdekê de hatine kuştin. Gelek cih hate kuştin. Lê çend kes hindeke hatine revandin bo Tirkiye an jî bo dewletekê an jî daxilî Sûriya de an daxilî Iraqê de. Ev henêş wek dem bo demekî dê dê van diyar kin. Kekê Dawûd van daviyan gelek nûçe belav dibin, cenabê te jî dizane wekî jin, keç û zarokên êzdî rizgar dibin ji destê terorîstan. Zarokên ku vedigerin zimanê dayikê ji bîr kirine, derûniya wan gelek xirab bûye. Yanî van zarokan dayişî terorîst perwerdeyê zanyariyên leşkerî kirine. Dê vê çawa be rewşa van zarokan kekê Dawûd? Ser vê mijarê gelek fikirî me, derûniya wan, psîkolojiya wan hatiye guhastin. Kî vê van zarokan re yanî bişxile? Wekî derûniya wan qenc bike, psîkolojiya wan qenc bike û ne tenê yê zarokan, keçên me, jinên me. Belê, guman ser nîne ku ev kes navê dihatîne psîkolojiya wan a têk çûyî ber bi hêzeke ya DAIŞ'î ve çin û todekê de tundûtûjî wa dîtî her çi karekî heyî wê ser kirî. Lê eva eva jî dayik û bav û komelgeha me ye êzdiyatiyê jî bi hemû harîkar e bi rastî. Ku herdem û herdem nav day û bava de, nav kesa de, nav xizm û kesa de, nav eşîreta û wan kesa de ev herê têre perwerde kirin. Dîsan bara pêş vana em rêzika me muhawleyê kirî ku evan bi vegereyîne û çine Ewropa ev nehanî û çine Fransa û çine Almanya û çine dewleta û çine Astralya ev nehanî li wê derkê jî da wê dikevne hindek saykolojî psîkolojîya wan ya tête guhartin li gor hindek bîr û bawerê di wan dewleta de û û jiyaneke xweş li vekê diben. Ev hêdî hêdî dem bo dem bo re bêt ku ev herê ev prosedûrê wan bira wan ya berê bo wan dubare bête ev serê wan de. Piştî derbasbûna şeş mehan ser wefata Mîr Tehsîn Beg re, mîrê nû ya Êzidiyan hate diyarkirin, malbeta Mîr Hazim Tehsîn Beg wek mîrê Êzidiyan destnîşan kir. Di vê derbarê de tu çi dibêjî kekê Dawûd? Şeş meh ser borîn ser Wexerkirina Mîr Tehsîn Beg Xwedê bi rehmî hêt, di nemalek mîra de hevrikiyeke mezin peyda bû. Yanî gel ji wê re bê ku kuştin peyda bibe yanî girtinin. Lê mîr her halekî hey îroke mîrekî xwe danan. Ew bi xwe nav meyna xwe de geştine tifaqekê ku mîrekî xwe danê. Mîr jî vê terş binemala wan bit, wan jî mîrekî xwe dana. Eve jî wan miletî jî gelek jê gelek hindek nerazî ne jî ez dibêjim. Belê belê derbarê vê pirsê gotûbêj çêdibe, nerazîbûne, pareke êziyan. Bê şik her kesek hindek kes her kesek ji mala mîra hindeka heval hevalên xwe hene. Her kesek ji wan dixwazit ew bite mîr. Me heşt neh deh hilbijêr hilbijêr deh bi mirova xwe hilbijand û ku bire mîr. Her kesekî ji wan hindek hevalên xwe hebûne, hindek hindek çêt xwe hebûye. Her kesek ji wan dixwast weke teb'an wextê yek bête danan ev yê dî ji vê nerazîbûna xwe diyar dike. Bê şik hema kî vê kê kî hat hilbijartin hinekî dî dê dîsa nerazîbûna xwe diyar bike. Yanî ev tiştê ne ne problemeke mezin e. Belkû pirê bilê bilêm ew bû em tirsiyan ku nexweşî bikevte nav mala mîra de. Elhemdullah ew metirsî derbas bû. Îro ka mîrekî xwe hilbijartin Mîr Hazim Beg û Mîrê Êzdiya. Demên berê mala mîran de gelek mêrkuştin jî çêbûye seba textê mîr. Car şikir yanî bi aramî derbas bû lê dîsa hevketin heye. Em pîroz dikin Mîr Hazim Beg em jê re serkeftinê mezin dixwazin. Em jî daxwaz dikin ku bibe xizmetkarê miletî, ne bibe rê wek mîrê milet. Bila mîr bi cî be xizmetkarê miletî bit û karên baş ji miletê xwe re biket û xizmeta miletê xwe de bit û çareseriya êrîşê miletê xwe biket û ya here giring me em dixwazin em ê civata bilind e êziyan ku parlemanterekî êziyan ê çê bikin 120 kes di bibekê de ew bit ew dê rêberiya êziya ken dê mîr bimînit mîr jî lê desthilata êziya û her karekî êziyê ew bitinin dê destê vê parlemanterê de bitin ku dibêjin civata bilind e êziyatiyê de. Ji hemû dewletan ji Iraqê, ji Jorjiya, ji Ermêniya, ji Rûsya, ji Almanya, ji Amerîka nûnerên xwe tê de hebine û ew civata bilind dê ew bitir rêberiya Êzdiya ken û em çaverêyî wê civatê ne û ev civata di wextekî nêzîk de dê karîna bête damezrandin. Ez jî bi navê Malpera û Radyoyê Teze Mîr Hazim Beg pîroz dikim û hêvîdar im ku salên dirêj wê xizmeta gelê xwe de be. Sihet û qewatê û emrê dirêj mîrê me re dixwazim. Mamoste Dawid salên dirêj dereqa pirsgirêkên êzdiyan de kêm kes xeber didan û wan salên dawiyê atmosfereke ne xweş çêbû. Sed heyf û mixabin. Wisa diyar e kekê Dawid, civaka êzdiyan civakeke bê serî û bêxweyî maye. Yanî van salên dawî di nava civaka êzdiyan de dijîtîke malwêran çêbûbû û ev çi neyartî, nêt û meremê van çi ne, kî ne şîretkarê van kesan ku dutîretî dikin nava milet? Ez difikirim ev yek yan ji nezanî û bêxemiyê yan jî bi nêt û armanc tê kirin. Cenabê te çi dibêje derbarê vê pirsê? Rastî wextê milet kevte tengaviya de her kesek bi ji xwe re dixole. Eger em bên û bêne binyat wek dîrokê ew cuda ye. Netew cuda ye ji heya qewmiyet. Cuda ye ji dînî. Dîn hindek bîr û bawerên xwe hene û qewmiyet jî çar pênc amilên xwe hene êk ziman e, du ax e, ya sê bîr û bawerên itihat bişkin, meslehên muşterek in. Yanî çend hindek turatên muşterek tî bêne pêk ve. Ev hemû weka milet pêvendîya di bi qewmiyeta wan. Ku hindek îro ke bên û bêjin welay em westan û hindek dibêjin westan em, ev henê rastî em dibêjinê bexûçkê ser avê ne. Piştî çendeke dî jî û rastî heqê hindeka jî tengavê em her tiştekî bêjin em ji wan jî nagirin. Çunke mala wan mîrate bûye, çêdarî mîratê dibê her çi axteke bikin heqê wî jî heye. Ew kesê sê qas çadira dabin heqê wî ye qeydê dîwan jî bêjin. Ev jî heqê wî heye. Çunke min gote te ew kesê pênc sala çadira de bin wek gor biryatê diwelî dibêjin ev wek mirov nayê tehemulekê li gel tête kirin çî bêjin ev henê tiştek sevî nîne. Belê Loma belê. îro ke em dibînîn her kesek ji xwe re dixebite û her kesek ji xwe re dibêje û hindek dibêjin kurdî ne kurd in û em êzdadkî ne û em şerfedîn în û em ne şerfedî û em şêşimsîn in ev helêliya me ye û ev rojik e heta serê dixwe jî guhartin û her tiştekî diguherin û kirin ev henê tiştekî Demê firman çêdibin, firman ne bes kuştin e, xwişka pîle. Jiyan têk ve dite guhartin. Jiyana mirovî têk diçe. Her tiştekî mirovî têk diçe. Belê. Were bi komek çêdibin, hetik birina jina tête kirin, zarok têne firotin. Miletê me jî di ketiye tengaviyê de her tiştekî bêjit normal e. Çunke jiyana wî wa ketiye di metirsiyê de. Mala li Belê. kesekî got ku radane xwişk û dayikê wî geleka ji wan e destpanoke bisewişînin û ketine destê DAIŞ de û hawar û qîrêna wan jî hişte li ezmane dengê wan dihêtin. Her tiştekî bi xwe bêjitin dîtina min ev normal e û ev tiştekî wextî ye. Piştî çendîn sala de ev gorîne ev tişte diêne ji bîr kirin. Mamosta ku terîq û dîroka me êzdiya bi hezaran salan timê jî bi destên nivîskar û zanyarên biyanî dihate nivîsarê cenabê te jî destpêkê de wisa got, Lê şikir roja îro re gelek nivîskar û lêkolînerên me yên êzdiyan berfirehî û bi zanistî ser dîn û dîroka êzdiyan yanî oldar, zane, lêkolîner û rewşenbîriya êzdiyan di vê heyama niha de xebatê dikin. Ez gelek dilxweş im ku zanyarên wek cenabê te, wek Keke Eskerê Boyîk, Kemal Tulan û gelekê din xebateke bêhampe dikin di warê lêkolînkirina û nivîsandina dîroka civaka Êzdiyan de. Fikra cenabê te, zanyar û lêkolînerî me divê zêde ser kîjan pirsgirêkan yanî di nava civaka Êzdiyan de xebatê bikin wekî dijî wê siyaseta qirêj derkevin ku rê û derfet nedin dijminan mejiyê ciwanên Êzdî bişon tu tîretî dijminatî nekin nava miletê me. Milet tenê mirov bêj milet, milet pêdivî her tiştekî ye. Pêdiviyê ser me em ê bikişine ser folklorî bixebitin, kulturê me lê pêdiviyê em bikişine ser dîrokê bixebitin, pêdiviyê em bikişine ser edebê baxib dîrokê bikin, pêdiviyê em bikişine ozanvan helbesta çê bikin. Her kesekî di aliyê xwe de hindek perwerdê bikin, her kesekî ji aliyê xwe ve civat dê avakirin bi hemû kesan. Ne bi kesekî tinê bi rêkeke tinê de. Rêkeke tinê eve çareseriyekê wisa nake, belkû çareseriya wê ew e. Ku em hemû pêk ve her kesekî ji aliyê xwe ve. Rojekê ez çekî dijme te me yê heye xêrxwaz e navê Elî Êzdîn e. Elî Êzdîn binê bûye firman ewî gelek xêrat kirin û xwarin da xelkê ê koçber. Yê qewî nivîsîn ewî di aliyê xwe de teqsîrî nekir. Rojekê gote min ê got kak Dawid xwezî min min jî xalî be wek qelema te min jî nivîsî be wek min gotê bi xwedê min jî parê wekî te heba min jî dê wek xêratê bigê te kirda bes baş e te xêratê xwe mezin kirin ew kirin te her kes ji aliyê me her kes ji aliyê xwe ve. Her kesek ji me ji aliyê xwe ve bêt rabite ser xwe û miletê me ji vê qonaxê derbas bike. Di qonaxeke hestiyar e, qonaxeke teng teng de. Pêdivî ser me em hemû destê xwe têk danên her yek ji me ji aliyê xwe ve. Îroke tu li radyoyê tu dengê xwe bigihînî, îroke tu li çirê xwe ve bike. Ê ku kî mamoste Elî Êzdî xêr û xêralê xwe ew Elî Kopo ye. Gelek bira dest me alîkar in, Beşîr Gorîye ye, Subhî ye, ev kesek xêrxwaz îroke kefîne di nav miletî de partî ewan jî harîkariya ya xelkê xelkê me kiriye. Hêşta em bitir pêdivî wan kesan in ku bitir xêrxwaziyê dikin û karekî xebateke dirust û dirust bo vî miletî bikin da ji vê qonaxa ya teng derbasî ji tariyê ber ronahiyê bibin. Kurt kurtayî eger tu dikarî alîkarî bide miletê xwe, nikarî xwe bide alîkê xiravî miletê xwe re bira nekin. Êrîş û fermanên ser êzdiyan tiştekî nû nînin. Cenabê te jî got, Bi sedsalan, bi hezarsalan ev êrîş didomînin. Êzdiyan jî ve karibûne berxwe dane. Bi sedan hatine kuştin, bi hezaran hatine kuştin, bi deha hezaran hatine kuştin. Gundên wan ji dest wan çûne, bajarên wan ji dest wan çûne, milkên wan ji dest wan çûne. Fermana Şengalê dibêjin ya heftê çaran e. Wisa ne gelo, çima ya 74 e? Yekek te gotin 72 firman 72 milet e, nav miletê me de 72 çekê te eweke jimarek e. Herkê te gotin rûzan 72 û xulya qet her tiştekî heyî 72 êne. Lê em bêîn ser waqeekî ketwarekî de ku îro ke em dokumenta digerên. Demên dokumenta diyar dibin bejnoke ji min got me kariye bitir 160 firmanî dokument bikeyn û heşta bi berdewamîn. 161 ferman serê ziyatiye herîkekî Dawud. Ev dokument cenabê te li ku hildane yanî ev ji kîjan arşîvan? Arşîvê Osmanî de, arşîvê Farisî de, arşîvê Fransî de, arşîvê Kildaniye Bêret Kristiyana de yanî her cihekî de hey em em digerên û dokumenta destxwe vetînîn û firmana jê dertêxîne derê. Xebateke mezin me me kiriye ser ser vê mijarê. Ji mêj de em xebatê dikeyn tên û çîn û ew da ku em bizanî kî firman bû, çawa bû, her firmanek çawa te dest ser me, çi şêwazî bû, kî bûn vê firmanê de çend hatine kuştin, kî ji me dever bû, ji kê derkê ev kirin û heta em li berdewamîn ser wan firmana ku em dokument bikeyn. Fermana yekemîn ev kengê bû? Li gor dokumenta ku me peyda kirîn ku firmana êkê sala 833 zayî 1200 salî ku kirin ew jî dewleta Ebasî hêriş kirine ser Mîr Ceferê Dasinî ku mîrê Dasina pêk ve bû evê mîrê Kurdistanê pêk ve bû. Kurdistanê pêk ve bû û hatin û qeweteke mezin jara êkê 75,000 şerker îne lê Mîr Ceferê Dasinî karî wan bişkînin lê sala piştî hingî jî dî sala 834ê hêzeke mezin 150,000 kes bi qiyadeta Îtaqê Turkman ew û hêz piştî hatî û hemû dorpêç kirî çendî demayî piştî hingî qeweta êzdiya nema hate şikandin û xûn hate randin û gelek me heyî noke dibêjine geliyê qiyametê ev dê qiyamet lê rabû. Hingî wî de wî demî de sermî Pêmîr Ceferê Dasinî. Kek Dawud, çawa tu pê dizanî serokatiya nû, serekwezîrê nû û parlamentoya nû Herêma Kurdistanê hatiye hilbijartin, di vê qonaxa nû de hikûmeta herêmê de êzdî çar postan werdigirin. Li gor agahiyan ev cihê dilxweşî ye, rastî jî çi pêşniyarên te hene ji bo hikûmeta Herêma Kurdistanê kekê Dawud? Ez dibêjîne hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmeta Iraqê jî em dibêjînê em beşekî girîng în û em asaleta ya vê vê axê ne. Pêtiviye em nîne ji bîr kirin, pêtiviye îroke me jî cihê xwe hebe li her cihekî hey de dewletê de, pêtiviye îroke em ji xwe bizanîn xwedan dewe desthilatîn, desthelatiya me jî û em jî îroke kurê vî welatî ne ku em pişikdariyê tê de bikin. Eger ne bi rastî piştî hingî em jî tûşî nexweşiya bîn û dê nexweşî peyda bin nîveyna me û wan de lê elhemdullah kesên şareza keftîne îroke ew jî dizanin û qîmetekî dene êzdiya. Pirsa min ê dawiyê kekî Dawûdî dê em gihîştina kutasî ez gotinê xwe jî bêjim pênciyamîn salvegera jenosîda Şengalê û kes û karên me yên êzîdî em serê xwe li hemberî hemû şehîdên vê karesetê ditevînin û bi xem û kowaneke kûr wê roja reş dîroka Kurdistanê de bîr tînin. Jenosîda êzdî û xelkê din yên devera Şengalê birîneke kûr e û zû derman nabe û herdem vê di bîra me de be. Kekê Dawûd Em hêvîdar in pêşerojeke nêzîk de Şengal bê avakirin, hemû deverên dagirkirî bên azadkirin û xelkê me yê nêzdî jî û hemû koçber û penaberên din jî bi serbilindî û serketî vegerin bo ser cêr û malên xwe. Em hêvîdar in wekî hikûmeta Iraqê û ya Herêma Kurdistanê jî hemû hewlên xwe bidin ji bo vegerandina jiyana aram ji bo deverê. Em serê xwe çemîn bo tevaya şehîde ku di vê rojê şehîd bûn û hawar û qîrena dayik û xwişka tu cara ji guhê me naçit û daxwaziyê xelkê me jî lê bêne bicîkirin û ew gorên bi komel tê êne vekirin û lê jiyan wesa ya ez ê bêjim dîsa dê vegerim me em fêrî firmana bûne û firman beynoqê ji gelek ser me hatîne û lê me dest ji vîr û bawerê di xwe nedayîne. Em dîsa dê vegerîne jiyanê û em dibêjîne dijminî, tu çend ji me bikujî, tu ji me biqelînî, tu me bisojînî, tu me bikelînî, lê em ser vê axê dê mînîn û em her dimayîn û her dê mînîn û û em wan bîr û bawera ji din nekin û em axa xwe ji dest nadin û em jiyana xwe jik dê berdewam bikin. Bijî welatê me û Dê ev jiyana her dê berdewam bit û her dê mînên êzdî û êzidxan dê serfiraz bin. Dijmin jî her dê mirin û hizr û bîretî jî dê li layê hemû dewleta dê êre tune kirin û her dê mîr tîroristekî yê rûreş li cihê cîhanê jî û tola me jî dê teve kirin û înşela cînosayîd çik. ya Êzdiyan bê nasandin belê. Xwestandin belê. Mamosta Hêja û Rêzdar Dawûd Murad Xetarî li ser gelek kar û xebatên te derbarê rewşa civaka Êzdîtî, agadarî û berhemên cenabê te ez gelek gelek spasiya te dikim û hîn jî bêtir serketina te dixwazim. Mamosta Hêja Xwedê ji ked û xizmeta te razî be. Gelek gelek spas bo sohbeta rêk û pêk ji bo sohbeta têr û tije. Ji bo ku te pirsên min bersîvand gelek spas dikim Welata ava û birêz Hurmet Kekê Dawûd. Spas ji bo te û me soz daye miletê xwe ji mêj de û heta îro ke em xebatê bikin ji bo miletî û ji bo peyva durist û rast û rasteqîne ku heta noke 35 kiteb min çêkîne û 15 dî jî min çap kîne û 15 dî jî ji te Xwedê saeta te re be. çap kene û ez ê berdewam dê deme ser Xebata xwe ji bo rastiyê û duristiyê û xebateke durist û jiyaneke durist bo êzdiyatiyê û bo miletî pêk ve. Spas bo we jî û bo vê çavpêkeftinê jî. Guhdarên delal, bernameyê Civak û Siyaset karê xwe yê îroyî temam kir. Dîrokzan û lêkolînerê Êzdî yê rêzdar Dawûd Mûrad Xetarî bajarê Oldenburgê ya Almanyê ser xeta telefonê bû. Amedekar û rêvebira bernamayê Bêlas Turk ye. Hûn jî guhdarên delal ta bernameyeke din û mêwanekî din bimînin di nava xêr û xweşiyê de.